Şevanên hêja bi xelekekê re dîsa di bin navnîşana pend û wate ev xeleka 25 yê tê de ez çend penda dixwînim ji vê pirtûka xwe. Pendên Kurdî bi hêvî me ku hûn sûdakê fêdakê jê bibînin. Ez nikarim belkî vegerim ez ê komentê we daxim ser şaşê ji bo temaşevan bixwînin her carê. Belê Kurd dibêjin bila yan bera mêr be kelemê ber çavê neyar û dijmina be. Bera mêr be kelemê ber çavê neyar û dijmina be. Ev li ser ê nêr dibêje, zilam, mêr. Dibê bera mêr be, bera camêr be, bera xurt be, bera ciyê xwe bigire, ev gavak ciyê xwe digire, ev dibe kelem, kelem, in astengî, kelem li ber çavê dijmin û neyara de. Ev wek bangekê yî ku mirov mêr be, mirov mêr ne tenê bi lêxistinê mêr be, mirov mêr bi başbûna xwe mêr be, bi bextê xwe mêr be. Mêranî gelek cûreyên û enwaê mêraniyê hene. Ya din Kurd dibêjin birê yanî bira, birê ne ji dê ye, silav kir li riyê ye, ji bo eyb û arê xelkê ye. Dibêje birê ne ji dê ye. Yanî birayê ne ji dê, ji bavê ne ji dê ye. Dibê silav kir li riyê yanî li te kir silav li te kir. Çima ew silav li te kir? Ji bo eyb û arê xelkê. Yanî ji bo fediya nav xelkê ku yek bêje çima ji birê xwe aciz e û çima silava li birê xwe nake û çima ji birê xwe re nebaş e. Ev tê bi wateya ku zarokê ji du diya, Kurd li berê dibêjin, zarokê du diya ji du dîna. Dêmek cudabûn, dêmek dê gelekî girîng e. Ev ev li ser rola dê tê gotin ku çiqasî dê zaroka vedihewîne. Ê ku dê ê ku zaroka vedihewîne dê yê ne bav e. Ev di pendên kurdî ser veya. Ji ber veya ber vê yekê dibêjin birê ne ji dê ye silav kir li rêyê ji bo eyb û arê xelkê ye. Vî rengî dibêjin. Ya din Kurd dibêjin bona xatirê xwedî mirov kevir navêje seyî. Seyî gotinek ne kurdî ye. Dîsa zê bêjim bona xatirê xwedî mirov kevira navêje seyî yan navêje kûçik. Ji bo xatirê xwediyê vî kûçikî ev kûçik tevî gihar be mirov kevira navê çima? Ji ber ku dostaniya wî û xwediyê vî kûçikî heye. Car carna tu ji bo xatirê hinka tu guh hinka nadî yanî çiqasî aciziyê bikin nebaşiyê jî bikin tu li wan venagerîne. Tu dibê ji bo xatirê bavî wî, birayî wî, dayika wî tiştê wilo. Yanî gava gi ev me re nirxa hevdû digire ji ber vî hawî tê gotin li ser nirx û qîmeta mirova li cem hevdû yî. Ya din li ser bûkê yî. Kurd dibêjin bûka dixeniqîne. Heft xesû ji pelqîniya cer tirsî. Yan bûkên dixeniqînin heft xesû ji pelqîniya cer tirsîn. Ev bûk çawa ne? Ne tenê ev e, tê nimûne li ser hin bûka. Ev bû gelkî agir e, xezeb e. Dibê heft xesû xeniqandiye û gava cer, cer cerrê avê yanî kwîz, kwîsê avê pelqînî jê tê, tê av wilo diehije pelqînî jê tê, pelqîniya avê ye. Ev bûk xwe ditirsîne. Dêmek ev bûk dirû ye. Ev li ser kesên dirû tê gotin. Ya din Kurd dibêjin bera mero ji talanbiya be û ne ji riziqkêma be. Kurd dibêjin bila mero ji talanbiya be û ne ji riziqkêma be. Yanî bila talanê mere herin kes nî werin li talanê mere xin mal çû hemû deri lê bera ne rizqê mere kêm be ji ber ku rizqê te kêm bi mal nayê tişt nayên lê rizqê te fire bi gil talanê te jî xistin. Heşay hazira û kesê li me guhdarî dikin. Gil talan, talanê yekî jî xistin. Talanê yekî dixin çilo ê nizanibin talana yekî dixin yan çawa. Yanî tên li malî wî dixin. Li malî dixin malî wî dibin, malî wî didizin. Lê rizqî wî fire yê. Ji ber ku rizqî fire yê dîsa çê dibe. Yanî dîsa tên. Dîsa mal tê, dîsa perî wî çê dibe. Ev jî. Ya din kurd dibêjin berxê pir ji pezê pir. Hûn zanin berx ê piçûçik in, pez li ser ê mezin dibêjin. Dibê berxê pir ji pezê pir. Ev tê bi çi wateyê? Tê bi wateya em bêjin malbatek gelkî mezin be. Çilo mezin be yanî gelkî pir bin, xelkê wê gelkî pir bin yan hozek, êlek gelkî pir bin û her carê tu bibîse filan kes mir û filan kes mir, filan kes mir. Ne ku mirin di nav wan de pir in, na ji ber ku ew pir in li ber çavê me re xuya dibe ku gelek ji wan dimirin. Yanî wek dibêje ji pira pir dire û ji hindika hindik dire. Karin wilo bêjin. Ya din dîsa li ser berxê ye, dibê berxê berde wê here ber maka xwe. Berxê berde wê here ber maka xwe. Her tişt vedigere li koka xwe. Her tişt vedigere li eslê xwe. Noka yan anha yek hebe wilo xwe bike gelkî diplomasî û gelkî em bêjin ji demokratiyê û azadiyê hez dike lê ne wayî, koka wî ne wayî. Tu hinkî wî tev bilivîne, tu wî tev bilivîne wê li koka xwe vegere. Wê li diktatoriyeta xwe vegere. Wê li wê hişkbûna xwe vegere. Karim veya bêjin. Berxê berde wê here ber maka xwe. Ya din kurd dibêjin bera mero di avê de bifetise, bera mero di pira nemerda de derbas nebe. Bala xwe bidêne. Dibê bera mero di avê de bifetise û di pira nemerda, pira cirs, cisr e. Ew pira tu li ser here tê tu nafetise. Tê derbas be. Lê dibê na bifetis û di ser pira nemerda û kesê nebaş, nemerd ê ku her wer wê mineta xwe li te bike, ê ku li himberî vê qenciyê wê gelek tişta ji te bistîne, dibê na bifetis bimir çêtir e ku tu têkeve bin mineta û tu têkeve bin gotinê herrog bîn ber wek dibêjin tînin ber pozeyekî ya ber bêvilayekî gobine mişter çi kir û mişter çi kir dibê na ti carî nekev ber mineta kesên nemerd, kesên nebaş vî hawî dibêjin. Di vêya de ez dixwazim hûn ji kerema wir tiştek hebe hûn binivîsînin. Kurd dibêjin bû kaniya sîbo, bû kaniya sîbo. Ez vêya karim çi bêjim kaniya sîbo dê me gelekî diherikî û gelekî xurt bû, sîbo li ku bû, çi kanî ye ez nizanim. Lê ez wateya wê wilo zanim 100%. Ti Xwedê ê ku dayika wî sax be, Xwedê mawê wê emrê wê dirêj bike û ê çûbe ser dilovaniya Xwedê, dilovaniya Xwedê lê be. Timî ca min digot, dayika min, gi hinek ji me bapêşê ketibana bapêş, bahor, grîp û bêvila wan biherikiya, digot ma bû kaniya sîbo, dêmek me re nas dike, Kaniya Sîbo gelkî diherike. Gava ki tu tu karekî dike û di nav kar re em ê bêjin tê her tê her avê vexwe. Tê her avê vexwe tu xwe gelkî dereng dihêlî ji bo hevalê te kar bikin û ê tu kar neke. Dibê ma ça bû bû Kaniya Sîbo ya tu her avekê birjîne û tu tu bi dawî neke tu gelkî dereng bimîne. Wê bê ça bû ma bû Kaniya Sîbo. Ev ser dirêjbûna tişta tê gotin. Ya din û ya dawî kurd dibêjin dibêjin betalî xerab malî ye. Betalî xerab malî ye. Kesê bê kar betal bi çima xerab malî ye? Yek jê ji hêla hundirî nefsî gok timî bê kar bi wê wê teşqela jî bike wê xerabiyê jî bike ji acizî ji bêkarî ji betalî. Ya din nikare tişkî bîn malê jî zarok jî wê belengaz bin, xizan bin, stixwar bin. Yanî timî ji ber vî hawî dibê xerab malî ye. Tiştekî ne baş e. Bi hêvî min ku kes bê kar nemîne û ê karibe kar bike ji xwe kare ku kar jêr hebe û karibe kar bike û êk nikaribe jî ji xwe Xwedê alîkariyê wî be. Ez komentê wey dawî jî daxim û ez ê xatir ji we bixwazim. Belê. Bêkar mala ava nakin, rast mala ava nakin, mala we hemûa ava. Spas ji we re li ser vê guhdarkirinê bi hêvî min ku bi sûde be. Ra xelekek din hûn hemû bimînin di xweşiyê de.